Belê bînerên hêja, em îro li bajarê Kobanî ne ku xelekeke nû bi bernameyeke nû ya dengê kolanan bi we re ne. Em ê li bajarê Kobanî bigerin, kolan kolan nêrînê xelkê bigirin ka çi rewş di bajarê Kobanî de çê dibe, em ê ji we re ragihînin. Em xêr hatin bernameya dengê kolanan. Dem baş. Dem baş. Çay. Sawî çay. Nav te bixêr. Mehmûd e. Mehmûd rewşa sûkê çawa ye? Niha tu çawa dibînî gorî ku te di orta sûkê de te xiradê xwe daniye? Wala rewşa sûkê taban e. Hereket tune milet pere nêv da tune îşer çetin bê. Hereket gî sekin. Ev sekinandinê herekê ji sedemê xwe çi ye? Sedemê xwe ku va şerê vê dawî ku çê bûyî ê maaş nema, şoxil kêm bû. Îcar pere ji nêv milet da neman, hereket nema. Mesela niha debara jiyanê te mesela çawa dibe? Vê dibe debara te vê dibe? Walla em bi zorê pê xwe qana dikin, em bi zorê dimeşîn ne. Mesela rojane çi qasî te re derdikeve vê derê? Yê walla hesab e, yani îşe te pê nage, hema em kê çi karî bikin pê derbas bikin. Tamam gelek spas Mahmud. Sabî Xwedê razî be. Merhaba. Ser çavan. Navê te bixêr. Mihemed Wês. Di rewşa te di şarê Tilel de debara te çawa dibe yan jî sûq çawa ye? Walla sûq fetrake xerab e. Hereke nemayî ye, şixul nemayî, şixul pir kêm bîye. Sedemê şixulkêmbûyînê çi ye? Walla cilû ku va şera çê bîye, şixul kok nemayî sekinîyo ye. Sêr bî milet sekinî. Eyamê ku serî mehê berê dibû şixul pir bû. Di sê riyan, çar riyan, pênc riyan em serî mehê de pir dişixulîyan. Fetrake şixul pirî kêm e. Sedemê wê te ku piştî vê şerê û tesîrê din yanî bandorên din çi ne yanî mesela gumrigî bandor dike ya nake? Walla va gumrigîya ji biha bîye, şixul pir kêm bîye. Mesela berê me bîdaa danî 10% şet kirine ser, no 40% ser ser. Belê bînerên hêja, gorî ku hûn dibînin em di şara herî ku qerebalix tê de heye, herî ku al û vêr tê de tê kirin ev taxa ye, taxa Tilel de tê gotin. Hûn gorî ku rewşê dibînin hemî kes gazinca dike, gazincê bihabûnê dike, nemana şixul dike. Em ê niha derbasî cem dikaneke din bin û jê bipirsin ka rewş çawa ye. Merhaba xalo. Hele xalo. Sıhhetî. Sabî hele selamet. Nemigo na. Çi dikire Sabî. Loleş rewşa sûkê çawa ye? Çawa dikanî binirxînî? Wellahî gorî salê çûnî 10% şixul heye. Tevayî sûqê sekinê ye yanî. Sedema vê sekinandinê çi ye? Sebeba sekinandinê ewelen gemarikî biha bû. Ê di diyan rewatib neman, taqetê milet, îmkaniyê milet neman. Wextê ku gumrigî biha bû, ez ji te re mînakekê winim, patron berê ji me re ji Tirkiyê dihat bê gumrigî. Niha ku tu gê hindirî Kobanî, dolara çar dolar û pênc sentan lê darê ku em bi qabanî ha, bi qabanî tê. Her serî patronekî. Her serî patronekî. Patronekî ku em ê heta bi ê xefîf tînin, ê xefîf şixulê Helebin yormîş nabin. Şixulê Kobanê hene, întacê me mehelê ew ê yormîş nabin. Hedo milet rixbetê lê Stenbolê dike û gorî sera berê 4 dolar zêde bûn. 4 dolar çû pênce teqrîben 55,000 kat serî patronekî zêde bû bayet ji şûnê de. Ne ku hîn ku em bifiroşine zû bûn. Xwestekê te çi çi bê ku va tişta were çareserkirin? Wela çareserkirin ku heger gumrigî rabe tiştekî mecalê şixul ameten çê bibin, meamil ne çê bibin, şîrket ne çê bibin, ku milet rewat pê xwe hebe ku kanibe ametî mişta me sûq bizîvire. Vaye jî zehmet. Tesîr pir kiriye. Eno ew zêde kirine xerametê yanî dixûlê zêde kirî. Lazim e va dixûlê tune biya. Lazim e qopî temam vebin. Yanî No wed'ê me mutedehwir e. Çira? Li'enno millet. Milet ketî muhasere ye. Bihabûn çêbî, bihabûn çêbî ji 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 ew ê tesdîrê ew ê tesdîrê xirêd. Kuda darê ino xirad zêde kirine. Ew ê wan derîbê wan zêde kirine. Yanî pir pir tesîr li li bajêr bûye. Û Mesele çetin e. Rewşa sînaa bi giştî çawa ye? Kar tê de wek berê ye an na? Çi hatiye guhartine di rewşa sînaa de? Wellahî birê Delal rewşê sînaayê pir zehmet e. Şekil am ille rewşê Kobanî em bi mazotê û benzînê de hatine girêdane. Ku mazotê yanî mixesesê tornûçiyan ê hedadan ê kesî ku vana mixesesê van tine bê şixul nabe. Kerebe ne nîzamî ye ku kerebe hebê jî li şixul li ser vê kerebê me nabe. Mecbûr milet dibe matora vê dixe. Matora vê dixê jî si'r biha dibe. Yanî hîro ku kê lihêmekê jekî re bikine ku berê bi deh hezarî bû niha 50 hezarî jê bisînin jî û van re wefî nake. Zehmetî me di sînaa de him cîmey teng e. Elesa sînaa me biqediya, sînaa heya na hîn tiştek tune ev beden. Yanî here binê ne zift tiştekîn heya na çênebî. Me got wê sînaa ji vir neqil be, wê cî me fere be, wê mihelê me mezin bibine. Yanî mihelê gî ê miletî sînaa ye. Yanî him ê yekê em ji kirî mihela xelas dibûn. Her kes serê mihelê xwe, mihelê xwe çêke ku ava xwe hebe, kereba xwe hebe, kerîza xwe hebe. Heya niha tiştek tune. Yanî rewşê sînaa çetin e. Gelek spas kekê Mihemed. Ser çavê min, erf selam xêr hatin.